Li Mosilê xudan pêdawîstiyên taybet mafê wan nehatiye misogerkirin û tenê moçekê heyvane heye û bi kojmê 150 hizar dînarên Iraqî. Ev pare têra pêdawîstiyên wayên rojane naketin. Saddam serok xêzan e û temenê wî 42 sal in. Ew bi xwe xudan pêdawîstiyên taybet e û digel hevjîna wî û pênc zaroyên wî. Belê Saddamî bi tenê moçê xudan pêdawîstiyên taybet heye û hevjîn û pênc zaroyên wî dibê behrin. Lewma jiyaneka gelek nexweş diborînin ji layê aborî ve. Belê ev serokxêzane hewl detin hemî dema girnijînê bêxte ser devê zarokên xwe. Lewma matorek dirust kiriye û cihê hemî zaroyên wî tê de heye û rojane di nava Mosila kevin de digeriyêtin. Ev Xwedê ez zarokên xwe bi moçê xwe bi xwe dan kem û hêviya xêrxwaza ve me. Û rewşa me gelekiya xirab e. Em noket xaniyekî dayne kirêdarîn. Em hemî xwedan pêdawîstiyên taybetîn û em nikarin rêveçûnê bikeyn. Hevjîna Saddamî jî xudan pêdawîstiyên taybet e û karê di nava mal de bo wê gelekiyê qurs e. Belê ji neçariya xwe ya berdewam e û çaverêyî wê rojê diketin erebane bo zaroyên wê bihêne dabînkirin çi ji layê xêrxwazan bîtin yan ji layê rêkxirawên xêrxwazî bîtin. Xwezî çareseriya van zarokan hatba kirin, erebane bo hatbane dabînkirin. Her wesa xwezî nîştegerî bo hatbane kirin û rabane ser lingê xwe û birêve çûban. Nûkel dervey welatî çareseriya hey belê li nava Mosil nîne. Nexweşiya evê xêzanê kurdbûna rihên pê ye û ku zikmakî dat wesan e. Saddam û hevjîna xwe ev nexweşiye heye û lewma zaroyên wan jî bi giştî xudan pêdawîstiyên taybet in. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil.